Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Müdaxale rojiye li futbolê. Müslümanan tew ji vê bedbîniya xwe venegeriyan. Em mirin, qediyan, xelas bû, ka ew rojên berê. Min gelek caran gotiye ku ji bo xwe da ev gotinên hanê terk bikin û nebêjin. Em vê tu carî ji bîr nekin. İslam her tim tê, ne ewa ku diçe ye. Vesselam. Heger hûn bawer nakin ji dijminên wê bipirsin. Ji bo em xwe bixapînin ez vê yekê nabêjim. Ev rastî û heqîqet e. A muhîm ev e em zanibin ku em di kîjan alî de mêze dikin. Îro Remezan û rojî li temamî rûyê erdê hakim e. Em vê yekê wiha zanibin. Temamî însaniyet zanin ku ketinin meha Remezanê. Remezan û rojî hem di rojeva hevalan de û hem jî di rojeva dijminan de ye. Li tesîra yasaxa derketina derve mêze nekin. Hetanî do trafîqa welat dema fitarê û rojiyê eşkere dikir. Li bajarên mezin di heyama fitarê de ji nişka ve kuçe û cade tev vala diman û herkes di malê xwe de bûn. Rojî zûda ye li ser şexsên lîstokvanan û rêveberan li futbolê jî müdaxele kiriye. Futbolîstên ku nimêj dikin, rojî digirin, fitara xwe vedikin, êdî kêf û coşa golê bi tekbîran, bi secdeyan didin nîşandan. Bi vê re hinek taxim û futbolîst li dijî lîstokvanên ku rojiyê digirin û nimêj dikin, dijminatiyê dikin. Rojiyê xwe nîşanê van kesan jî dariye. Têkiliya Müslümanan bi futbolê re mijareka cuda ye. Heger taximên ku hûn ji canê xwe bêtir jê hez dikin, li futbolîstên ku rojiyê digirin û nimêja xwe dikin baş mêze nekin û bi wan re dijminatiyê dikin, riya wan hetanî cehennemeyê vekiriye. Bira meğlûb bibin û bi ser nekevin û têk biçin. Berdin wî taximî bila here. Ji xwe bi awayekî mehkûmê meğlûbiyet û qedandinê ne. Em bixwazin û em nexwazin em vê yekê dibînin. Dijminê sporê û xaseten ên futbolê heyata lîstokvanan a ghayrî meşrû ye. Heger lîstokvanên taximên we ji êvarê hetanê serê sibê di dîsko û pavyonan de bin, heger xwedî heyateka wiha ne berdin bila di nava rojê de di seheyan de jî rezîl û rûswa bibin. Rezîlbûyîn heqê wan e. Serokê qulûb û mamosteyên wan jî wiha ye. Ji xwe li ser şexsên wan dijminantiya li dijî İslamê tê kirin. Dijminantiya li dijî İslamê û Müslümanan di seheyan de didin nîşandan. Kîn û nefreta xwe ya li dijî İslamê û Müslümanan di seheyan de vedirşin. Weka min got, têkiliya Müslümanekî bi futbolê re mijareka cuda ye. Lêbelê dinyayeka wiha heye. Hew tenê ne di futbolê de, hewciya lîstokvanên ku ber bi İslamê vetin, hunermend û pîrekên hunermend yên ku bi hicab dibin jî bên destekkirin. Hewciya ew xwe tenê his nekin. Berava cî, hewciya bibînin ku ji ber İslamê tercih kirinin hê zêdetir li wan xwedî hatiye derketin, hewciya ev his di wan de çê bibe. Yani ji vê yekê bêtir, hewciya bibînin ji ber ku heyata İslamî tercih kirinin raxbeteka zêdetir dibînin. Hewciya şahidiyê ji raxbet û xwedî derketineka zêdetir re bikin.